Her ku diçe krîza darayî zêdetir bandora xwe dike li ser biwarên cudayên jiyanê, ji wana jî bazar bi awayekî ku xas li ser kel û pelan ji bal welatiyan ve daketiye di astekî nizm de ku dawî car jî kel û pel di nava cihên firotinê de bi dem serveçûyî ve dimînin. Xirş be hinde tişt naçît. Tişt naçît ser heştî xwe ne, îcar heştî xwe ne. Hemû heke îcar neyête xwarê û tişt neyête xwarê mo dê çawa tişt çît? Yanî bextê ê bûye nîv mûçe, wî nîv mûçe jî naden. Ay çi li hatî? Tişt dî mîterwê ne tişt çît. Yanî dê welê dê tişt pîç bî, dê xirab bît û bi xwedê dê roj bo rojê xirabtir dê bît. Berî nûke qeyran nebû, tişt mane dikanê de, çûn net mane dikanê de. Beriya niha vê gavê qeyranê dest pê kiriye, şinde şagirtiye tişt mîte dikanê de naşt ê kispar bîtin. Ev tişt yanî ji berinde ê kispar bîtin. Rêveberiya Xweparastina Saxlemiya Dihokê jî seredanên xwe yên heftiyane hene bo nava bazarî de û amajê bi wê yekê jî dikin ku di berdewamiya krîza darayî de ew zêdetir kelûpelên dem bi ser ve çûyî ji nav dibin. Ev qeyrana darayî eva ser Herêma Kurdistanê û Iraqê ve bi seranserî ve girtî tesîreka mubaşir ya li hemî şêriyanê di heyatê kirî. Yek ji wan jî eve ye karê me ye. Belê Tesîra lê kirî. Di mawê şeş mehên derbasbûyî de zêdetirî 350 tanên kel û pelên cudayên dem bi ser ve çûyî ve hatine ji nav birin û li gorî amarên Rêveberiya Xweparastina Saxlemiya Dihokê digel berdewamiya krîza darayî rêja jinavçûna kel û pelên dem bi ser ve çûyî ve du hinde zêde bûye bi ciyawaz digel beriya hebûna krîza darayî. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.